Zaxo berev îdareka serbexwe pêngavan tavêt. Maweyekê dirêj e bas li îdarebûna Zaxo tête kirin û di ev sale de dest bi karûbarên wê hatine kirin. Di yekem pêngav de nahiya Batîfa wek qeza hate destnîşankirin. Qeymeqamên qeza Zaxo jî diyar kirin ku ji pêngavên wê çend rêveberiyek ji îdara parêzgeha Duhok hatine cudakirin û ekser bi wezaretan ve hatine girêdan. Em nizanîn kengî dê ête ragihandin çikî kar ji mêje sera dikirinê her ji par were heta nûke. Wedî dil hefteya borî ku beşê polîsa bûye rêveberî û berî heyvekê ji şarewaniya me bê plan nayê bi ser wezareta navxwe yekser hatiye girêdanê. Kar û barê wan dê yekser li ser gel wezaretê bin. Her wesa ku 5 rêveberê dî ku dê bin rêveberê giştî wekû hatinûçûnê, kehrebê, tenduristiyê, perwerdê, Pêncên bergiriya şaristanî em çaverê wan e ji razemandiya wan bê dişala bi cîtirî weqet ekîd nahiya Batîfa ji dirêkê de ye gel komelgeha bê guva bite nahiye û û her wesa nahiya Batîfa bite qeza piştî hingê xitwa xitwa ekîd bêjin dê serbixwe îşala ête ragihandin. Serokatiya Şarewaniya Zaxo yekem rêveberî bîş îdara parêzgeha Dûk hatiye cidakirin û ekser bi Wezareta Şarewanî û Geşt û Gozar ve hate girêdan û plana yap wergirt. Lê wek serok şarewanî diyar kirin, heta nûke ji layê darayî ve her wekî xwe ye û çi guherîn bi ser de nehatiye. Wekû ti yasa rêveberina bajêrvaniya de qanûn îdare belediyat em dibêjinê tenê tête pexşîn bo wan ev senterê senterê parêzgeha de. Lê çike Zaxo em beref îdare serbexwe çin wî çavî seh kire Zaxo vê gavê hesib wekû parêzgeh teamulê li me dikin. Sirf wekî parêzgeh wekû bajêrvaniya Zaxo teamulê li gel me tête kirinê. Lê ev ji nahiya kargerî ve, ji nahiya darayî ve rastî çi guherî neketiyê, em dê daxwaz kin ji nahiya darayî ve jik. Me vê gavê mafê heye em du şarewaniyê dî jî vekin li Zaxo. Çike bajêrê Zaxo berfireh bûye. Bajêrê Zaxo em nêzîkî îhtîmala 400 hezar nifûsa tê heye li gel van kempê di jorê tawara de. Em pêwîst e du bajêrvaniyê dî heymin, Rojava, Rojhelat. Wê di bernameyê me de me bernameyê xwe bilind kirine bo wezaretê. Ez bawer im sed li sedê ev bername dê cêbecê be. Çi wî demî de wextê wextê Ragihandina îdara serbixwe bête çespandin li Zaxo, hingî jî em dê bin rêveberiya giştî û dê pitir barê me baştir lê û siviktir lê. Wek aborînas berçav dikin, guherînên îdarî û kargerî bê darayî çi gorankariyê li ser pêşketina Zaxo nabîntin. Çunku desthilatên darayî dibine egerên pêşketinê. Lew divêtin digel serbixwebûnê desthilatên darayî pê bihêne dan, wek ser bi wezaretan ve bihêne girêdan. Lew daxwazî tê kirin digel cudakirina her rêveberiyekê desthilata darayî jî pê bihête dan. Re'at Omer, Kurdisat News, Zaxo.